Li ser piştevaniya Wezareta Samanên Sirûştî yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo wîstgehên berhemanîna karebê û berdewamiya wan, plana wan ji bo rojên dahatî yan salên dahatî yan mehên dahatî û baştirkirina wîstgehên karebê û berhemanîna karebê û demjimêrên karebê min mêvanek heye, birêz Doktor Bêwar Xinisî, şêwermendê aborî yê Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, herweha şarezeyê enerjî û aboriyê li Herêma Kurdistanê. Birêz Xinisî, spêde baş, cejna te pîroz bîtin. Nizanim te haj înfografîkê me hebû. Cejna we jî pîroz bît. Spas birêzî tu bi xêr hatî. Behsa piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo wîzgehên karebê, ji bo berhemanîna kareba zêdetir. Em bêjin di salên dahatî de yan di mehên dahatî de plana we çi ye ji bo vê çendê piştevanên zêdetirên wîzgehên karebê bin, demjimêrên karebê zortir bibin bo hewlatiyên Herêma Kurdistanê? Belê zor spas bo Televîzyona Kurdistan 24. Bîrhatina Cejna Qurbanî pîrozbahiyê li xelkê hem bisilmanê cîhanê hem yê Kurdistanê taybetî û hêvîdarên heciyên Kurdistanê bi sax û silametî bigerêne nav malê xwe û jiyaneka xweş bibin we Xwedê qebîl ketin. Eger eng bera xwe deyne destpêka karê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi jimara û data û helsangineka waqi'î ya rewşa Herêma Kurdistanê Bi rastî da bere Xwedê bi şêwazekî wesa ye. Dibêtin karek bête kirin berdewambîna prosa îdara herêmê berî 2000 û berî kabîna nehê û ew prose divêt pêşketineka mezin bikevte tê de çunke dê bi zehmet bîtin şêwazê îdarê taybet li kertê Zaxê we kertê Zaxê jêderekî serekî ye bo pêşketina hemî kertê dî yanî tu eke Taqa nebît, zax nebîtin, tu neşê ne avê pêş bixî, ne karebê pêş bixî, ne xedemata pêş bixî, ne hatin û çûnê pêş bixî, ne kumpanya bide eşûrî, ne berhemê Herêma Kurdistanê li hemî sektera zêde key. Ez ji ber hindê pîteyekî zor pê kirî, eger tu sehkeye datayêt Wezareta Kahrebê yanî ew kareba nû ke jî li Herêma Kurdistanê hey eger harîkariyek hebît heba baştir nabeyna Damûdezgahê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di berpirsyar kertê taybet û zaxê de li gel xelkê Herêma Kurdistanê yanî berhemê wê zêde jî diket ne ku kêm diketin lê ez bi hindê hewl den evê evê prosê xweş ken nabeyna xelkê Herêma Kurdistanê û damûdezgahê di berpirsyar harîkar bin û bi şên Kêmtirîn kare xerc ken bo ewey ne gelek zaêr nebîtin. Rewşa Herêma Kurdistanê tu bêxiye beramberî dewleta Iraqa Federal nûke ewan rojane pêwîstî nêzîkî 28 hezar megawata heye îhtîmala ewê dîwana gehte 18 hezara belê Herêma Kurdistanê yê li astekî gelekî baş û berdewam jî dê bîtin bo xizmeta xelkî çunke hendî tu bişêyî pitir Jêderê zaxê peyda bikey, taybet li qwînaxa evr û nûke em tê de jiyan ya berev guhrîn ve çît, guhrînêt mezin li ser astê cîhanê û Iraqê û herêmê tên, divêt em jî li wî şêwazî xwe amade ken li beramberî van guhrîna em biçên evê prosê ragirîn paş ve neçît belku pêş ve biçîtin. Û evî binemayê eve programê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku karekî berdewam biketin bo ewey Şêt pitir xizmeta xelkî biket û evê prosa hêminiyê û tenayiyê parêzît û jîn û jiyana xelkî jî xweştir lê biket û we umêda hemî xelkekî jî ew e hindî em şên pitir tensîqê bikeyn belê. Belê. Baş e, ew proseya hewa dest pê kirî di kabîneya nehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta vêre hingo aniye li biwarê enerjiyê li weke te gotî ye taqê li Herêma Kurdistanê. Li gorî heza we bûe, li gorî xwesta we bûe û plana we çi ye ji bo salên dahatî? Eva Hikûmeta Herêma Kurdistanê danê di kertê sekterê zaxê de û pêşketina jê derê çi av bî, çi kareba bî, çi pêşketina aborî bî, geşepêdana pîşesaziyê bît, kiştûkalê bît, seyrangeha bît, hemî pêwîstî bi vê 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 vî babetê zaxê heye, divê zor kar bi ser bête kirin. Wa ev kare bi rastî li astekî baş ye rêve çîtin. Lê yanî ez hez kem cihê daxeye bêjim li demekî em hewl diden hikûmet helm dide rêka kompaniyê di kertê nift û gazê de vî dahatî berfirehtir lê biket û pitir lê biketin. Hingê dibînin rewşeka zora xirab li ser ser kêrgehê di niftê û gazê taybet heqlê di gazê yê tête kirin hewlê hewlê têkdana van kêlgeha çi çi bi hereşêt leşkerî çi bi havêtina saroxa ser ser palawgehekê yan boriya niftê yan kêlgeheka nifta taybet gazê wekû gaza xormor yanî em dibêjin xwedê neket eger ev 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 rewşe têk biçît yan yan kêlgehek wekî kêlgeha gaza xormor bêta sotin yanî eve tê karîseheka ya cîhanî peyda ket li Iraqê xirê li deverê jî. Eve perpisyariyeta zoreka mezin e yanî em We ew babete çareser kiriye Doktor Bêwar, digel lanên peywendîdarên hikûmeta Iraqê, lanên nêvdewletî we ev kêşe, ev pirsgirîke çareser kiriye ku careka din ji aliyê wan grûpan ve êrişî ser jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê neyête kirin? Hikûmeta Hewlêr det hemahengiyekî navbeniya hêzên pêşmerge û hêzên zêrevaniyê û pêşmerge û ew ew berpirsyariyet û rexûriyet zûna navbeyna leşkerê Herêma Kurdistanê û Iraqê rêkê nedene va hêzên derve yasayî va karê xirab bikin çunke bi rastî eve bîrhatinema ya karesata wekî ya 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 Kuwêtê te kirin tu çawanê leşkerê Iraqê çû ew kêlgehê niftê hemî dagîr kirin û hemî peqandin û ew yanî Jiyaneka zor mezin lê xist. Ev jî ev ev tişte tête bîra me yanî em mefrûz bû yanî li astê Bexda jî piçe hemahengiya heye nabeyna leşkerî lê ev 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 proseya tu bê bere xwe dê ev e pitir 12 cara Hevlêr qesif kir pênc şeş cara rexûriyet Xormor qesif kirin gefê li ser boriya heye yanî ev e henê tirseka mezin a heye ku ev hewl de ev proseya Pêşketina Zaxê û Jêderê û Hêminî û Tenahîl Herêma Kurdistanê bi kevte jêtirsiyê de her çende hende hemahengiyek heye bes hek û ciyar çû hêzê twasanînê li Iraqê bişêt kontrola va hêzê derve yasayî biketin û dûr bêxîtin ji van karêt neyêt neyêt belê. Doktor destê te xweş bin. Ev babetekî giring e. Gotûbêj li ser vê babetê beriya niha me kirîn. Em ê dahatî de ji gelekî bikin. Em bêne ser babetê xwe yê serekî piştevanî û piştgîriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo wîzgehên Karebê ji bo vê çendê ku demjimêrên karebê zêdetir bin bo hawlatiyên Herêma Kurdistanê. Niha min amaje pê kir doktor ku her lêtreka sûtemeniyê li 850 dînara ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikevîtin ji bo wîzgehên karebê. Lê pirsyar eve ye yanî Hikûmeta Herêma Kurdistanê hizir di vê yekê de nekiriye ku di sibê rojê de palawgehek hebîtin, palawgeheka niştîmanî ew bi xwe Sutemeniya nav xwe berhem bînîtin û bidete wan wîzgehan îtir barê wê ji siviktir bibîtin, ji bo vê çendê demjimêrên karebê ji baştir bibin. Belê, bi rastî heke tu sehke programê Wezareta xwe ya Samanê Sirûştî jî li berî 2014 jî şerê Iraqê ew rewşa DAIŞ peyda kirî li Iraqê Di wî demî de programekî pêşketîtir hebû li dû piyasayê nift û gaza Herêma Kurdistanê ke ew gaz ew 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 yasa tekîd li hindê dike divêt hindek kompaniyêt yêt navxwe yêt Herêma Kurdistanê ev ê di navê twe li yasayê nift û gazê hatîne kirin çi kompaniya palawgehê bî çi kîpko bî çi kompaniya niştîmaniya Kurdistanê bî şên rêjeka baş li dahatê vê nifta Herêma Kurdistanê de bêxne prosa pîşesaziya Niftê de pirêka danana hindek palawgeha çil Dihok bît, Hevlêr bît, Silêmaniyê bîtin. Lê ew rewşe wesa hate têkdan, yanî derfetek neçêbû. Nûke jî rêka hey ku hew hikûmetê hewl didetin. Careka dî muraceata yasayê nift û gazê biket, hewl bidet zûtirîn kar parîkariya ev kompaniyê di nift û gazê û dostê Herêma Kurdistanê bişên palawgehekê zûtirîn wext danin. Lê çi Pêwîstî katiye, pêwîstî wextiyeke bişên ku ev palawgeheke bişên ev valahiya peyda bîtin li jêderê zaxê dabîn kin taybet li vê xwînaxa nûke de hing bînin bihayên milmilana cîhanî bihayên niftê bi rastî li sûka cîhanî beriv berz berzbûn ve çît û ez bawer dikim di hêjta berztir ji ve çîtin û eve jî fakterekî serekî ye têxte ser ser giraniya Zaxê çunke tu wekî bermîleka niftê bikirî 20 50 dolara û tu bêxiye palawgehê de an tu bermîlekî he bikirî bi 120 dolara her bêxiye wê palawgehê. tasfiye ket û paqij ket, bêşik berhemê wê ew ê dê dê girantir lê hêt û eve li hemî cîhanê jî wisa ne li Herêma Kurdistanê. Umêda me ew e hindî em bişên evê hêminiyê û tenahiyê peyda ken û jêderê zaxê û kêlgeyê niftê û xazê biparêzîn û ev prosa geriyan û pêşêxistina berhemê gazê pêş bixîn bi ariya em em ê şên jêderê zaxê peyda kein û dibîte jêderekî serekî yê baş bo pêşêxistina kertê kahrebê li Herêma Kurdistanê û kertê avê li Herêma Kurdistanê hemî kerta dê vegirîtin. Yanî eger ev e paş ve biçîtin dê hemî paş ve çin tu neşê ragirî li vî rewşê vê rewşa nûke bi hindê bi rastî Dilgiraniyeka zor a heye di nav hemû demê dezgehê berpirsyar kertê niftê de û hikûmeta Herêma Kurdistanê, xelkê Kurdistanê jî ku ev ku ew şûna divê diviya hikûmeta navendî, hikûmeta federal harîkariya Herêma Kurdistanê kiriye wekû parçeyeka ya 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 bi hêz, ya pêşçav, ya li astê Iraqê û astê cîhanî jî ev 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 herême pêşê xizba bo li tengaviyê dê şêt Iraqê li qûnaxê Nexweş ra derbas ket yan parêzît yan kêmtir ziyanê bidetin, belê cê da xeye bere xwe denê li cihekî dîtir hewlê tên ku têkdana vê rewşê bikin en insan pisyar bi xwe bikin eve dê qazanca kê ketin belê. Belê. Birêz Doktor Bêwar Xinisî, Şêwermendê Aborî li Civata Wezîran û Şarezayê Enerjiyê ji gundê Xinisê ser bi Duhokê digel me wî gelekî spas. Birêz Doktor Bêwar. Spas.